بهتری 24 پارتیین کردی بداخویانیەکی میکانیزم و ئاوایە کۆدێ هەلبژاردنên پەرلەمانی لە سووریێ بێن لە دارخستن رەخنەکردن و ئەو پێنگاو وەکی سیاسەتێکە قوتکردن و پاشگوخستنێ بنافکردن. پشتی ڕێکەفتنا 29 چلە di navbera Hesedê û hikûmeta Sûriya veguhêz de Komîta Bilind a Hilbijartina a Meclisa Gel a Sûriyê amadekariyên xwe li parêzgeha Hesekê û Kobanê dest pê kirin. Ta ku hilbijartinên ku ji cotmeha 2025 hatibûn paşxistin pêk bîne. Ji nava 210 kursiyên meclisê ku heftê ji wan ji aliyê serokkomar ve tên destnîşankirin. Sîstema nû tenê 4 kursî ji bo nûnertiya Kurdan diyar kirine. Hevseroka Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD Perwîn Yusuf dibêje eger rewş wiha be ew ê hilbijartinan boykot bikin. Em dibêjin ew rêceyek ku hatiye diyarkirin rêceyekî needlane ye. Ji bo wê jî gelê Kurd zêdetirî 20 sedê temsîla gelê Sûrî dikin. Ji bo wê jî gereke temsîlekî edlane were çêkirin. Ew kursiyek werine diyarkirin geleke 40 sedê bin. Ew çil jî ji gelên Kurd ku ew diyar bikin. Ne ku em bêjin tenê hikûmeta Şamê bi rengekî teyînkirî hilbijartina bide çêkirin. Em vê hilbijartinê bi vî şeklî em red dikin. Wan qebûl nakin, wan tevlî van hilbijartina nakin. Lê Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê enekesê helwesteke cêwaz nîşan dide. Tevî got enekesê nerazîbûna xwe li ser nebûna guftûgoyên pêşwext li ser şêwaz û nûnertiya parêzgeha Hesekê tîne ziman lê biryara beşdarbûnê daye. Çawa Encumena Niştimanî Kurdî ne Encumena Niştimanî Kurdî em beşekê girîng ji civata Sûriye xwedî nêrîneke siyasî xwedî dîrokeke xebatê ne xwedî em yê opozîsyon bûn û muharada heqîqî rastexînê Sûriye Encumena Niştimanî Kurdî bû. Ji aliyê teknîkî ve sîstem daxwaz dike ku her perlemanterek 30 heta 5 kesî di desteya hilbijêran de destnîşan bike ku divê ji sedî heftê şereza û ji sedî 30 rûspî bin. Tevî daxwaza nûnertiyan jinan bi rêjeya ji sedî 20. Lêbelê dabeşkirina kursiyan 4 ji bo Qamişlo, 3 ji bo Hesekê, di 2 Dêrik û di 2 Kobanê li gorî çavdêran rewş alostir dike û gefê li pêvajoya piralîya nû diçîne. Ez dibînim destnîşankirina tenê 4 kursiya ji bo Kurd weke netewekê weke gelekî li ser xaka xwe di nava Sûriyê de kêmaniyeke yanî bi rastî eger ev biryar neyê guhartin heger zêde nebe wê nakokî derkevin bi taybet proseya entegrasyonê di herêmê de. Ji xwe herêm yanî nekêmî alozîyan nekêmî şerekî nû derkeve. Ji ber vê yekê ez dibêjim ku divê ev biryar were guhartin Kurd di nava Encumena Gel a Sûriyê de mafê xwe bistînin. Di navbera gefên boykotkirinê yên PYD û hevalbendên wê de û biryara beşdarbûna ya enekesê de hin pirs li dora hilbijartinên perlemanî li herêmên Kurdan derdkevin pêş. Gelo ev 4 kursî dê bibin sedema perçebûneke nû ya siyasî yan dê guherînên nû di sîstema parvekirina desthilatdaran de li Sûriyê werin dîtin. Emcid Kurdo, Dengê Amerîka, Qamişlo.